Şikefta Cina. Mehsertê gundekî ava ye di Kurdistana Bakur de. Li gor zanyariyên ku min ji înternetê derxistin ev gund dikeve navbera bajarê Midyat û Mêrdînê de û bi navê gundê Omerlî vê gavê tê naskirin. Dibêjin şikeftek li rojhilatê wî gundî heye, ew şikeft ne xalî ye, cin û perî tê de hene. Tu kes naçe wê şikeftê. Merivek li wî gundî hebû, qubikek di pişta wî de hebû. Çi wexta ku ji mal derketiba zaroka dida dû, henekê xwe pê dikirin û digotin, Silo pîso bi qubiko, silo pîso bi qubiko. Kevir tavitnê de henekê xwe pê dikirin, wî perîşan kiribûn. Rojekê ket bîra wî ku herê wê şikeftê bila cin wî bikujin da ku ji vî halî xilas be. Piştî roj çû ava, rabû berê xwe da şikeftê, ket şikeftê, rûnişt, dî ku cin derketin û govenda xwe gerandin û reqisîn. Sazbenda wan qîzeke nû hatiye. Vê stranê dibêje. Dinya bi dewr û dema lo sebt û lehd û çarşema lo yar were min bixwaze aşiqê bejna te me lo aşiqê bejna te me. Silo jî nemerdî nekir, rabû ket serê govendê, milê xwe hejand û wî ji wek keçikê got. Gelekî kêfa xwe ji Silo re anîn. Piştî govend ji hev bela bû, keçika sazbend got, Divê em xelatekê bi Silo ve bikin, ji ber ku îşev dîlana me xweş kir. Yekî got ya qenc ew e, em ê vê qubikê ji ser pişta wî hilînin. Rabûn textor anîn, ew qubik ji ser pişta wî birîn, derman kirin, Sibê spî sax hate mal. Yekî din hebû ji gundê Zernoqa, qubik di sînga wî de hebû. Hate cem yê Mehsertî û jê pirsî. Yê Mehsertî çawa pê re çêbû wisa jê re got. Ew jî êvarî piştî roj çû ava, hat li şikeftê ronişt, dîsa cin derketin û reqs û govenda xwe gerandin. Sazbenda wan dîroka xwe ya bêrê dibêje, Hevalê me jî rabû û ket serê govendê û xwe hejand. Her keçik dîroka xwe wek berê dibêje, Dinya bi dewr û dema lo sebt û lehd û çarşema lo yar were min bixwaze aşiqê bejna te ma lo aşiqê bejna te ma. Hevalê me dibêje na ne waye, tu şaş î. Dinya bi dewr û dema lo sebt û lehd û duşemb û sêşemb û çarşema. Bi vî awayî mêrik govenda wan xera kir û rûnişt. Ji hev re gotin îşev evî merivî govenda me xera kir, çi heqî wî ye? Yekî got ya qenc ew e, em ê textor bînin qubikeyê din li pişta wî xin. Bila bibe bi du qubikan, yek li pêş û yek li paş. Rabûn, textor anîn, qubikeyê din li pişta wî xistin. Her wekî Tîrêj gotiye, Eger tu divî bijî serbest û aza, bi govenda demê ra pê li bake. Eger neqlê neyînî tê bimînî, perîşan û reben kes ba te nakin. Vêca gelî dost û hevalan hûn karin ji me re di komentara de binivîsên bê ma di heqî wî de bû ev tişt yan na. Heger ev vîdeoyên kurdî bi dilê we bin ji bîr nekin ku hûn di nav hevalê xwe de belav bikin û beşdarî kanala min ya Facebook û YouTubeê bin. Silav û rêz hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.